بینەران و بیسەرانی بەڕێز و خۆشەویستی تۆڕی میدیای ڕووداو سڵاوتان لێبێت. من نامۆ عەبدوڵام لە واشنتنی پایتەختی ئەمریکاوە لەگەڵتانم بۆ ئەڵقەیەکی دیکەی بەرنامەی خوانی بەیانی تێشت. لەم ئەڵقەیەدا میوانداری ڕێزدار ئیلهام ئەحمەدمان کردووە کە بەرپرس سەرکردەیەکی ڕۆژاڤای کوردستانە و ئێستا لە واشنتنە بۆ بۆ گفتوگۆکردن و داکۆکیکردن لە پرسەکانی ڕۆژاڤای کوردستان. ئیلهام ئەحمەد گەلێکی بەخێراتی بۆ واشنتن. ئەس بە پرسیارێکی دەست پێ بکەم لەسەر ژیانە شەخسی تۆ لە ڕۆژاڤای کوردستان. لەوێ دەزانم زۆر مەشغوڵی لە ڕۆژاڤای کوردستان، بەڵام بۆ تێشت بۆ نانی بەیانی چ شتێک حەز دکەی؟ با خۆشترین شت بەلای تۆوە چییە؟ زەیتونی عەفرینە. زەیتونی عەفرینە؟ ئێستا نەماون ئەو دار زەیتونانە ها؟ مخابن. ئەی لە. ئەنها مەوسمە و مەوسم ژی هەموو وە گروپێ چەتەیە لە عەفرینێ نە هەمی دەستانینە سەر دفرۆشن. دارەکانیان بڕیەوە قوت کردن. بەلێ بەلێ. بەداخەوە. ئەی ئیلهام ئەحمەد دەزانم وەکو گوتم زۆر مەشغوڵن لەوێ ئیشی زۆر دەکەن بەڵام لە وەختێن ڤالایە خۆیانی کاتی بەتاڵ چ شتێک دەکەی بۆ نمونە کۆتایی هەفتە چ شتێک دەکەن لەوی گرانی خواندنە جاردن ڕەوش گشتی شوپاندنە خەلکێ نێز دیتنە ملەتێ خۆ دیتنە کارێکی وەهەم. باشە ژیانی خەڵک ئێستا لە ڕۆژاڤای کوردستان خۆ دەزانی داعش وەکی بەرێ هەڕەشەکی گەورەتر گەورە نییە وەکی بەرێ کەمترە ئەمڕۆ خەڵک ژیانی چاوایە بەختەوەرن یاخۆ ترس هەیە لە خەڵکی ڕۆژاڤا؟ داعش هینا هەیە وەک bi şêwazê hucreyên razayî di hundir herêmê de hê bi heta astek hêza wan heye. Hem xwe rêxistin dikin hem jî dem dem çalakiyan jî dikin. Bi taybet piştî Tirkiye cardin tehdîdê xwe zêde kir li ser herêmê. Ewana jî wek ji xwe re ji bo xwe her nefes dibînin û dibêjin yanî va derfet e êrişek ji aliyê Tirkiyê de li ser herêmê dest pê bibe ew jî aliyê xwe de hemen dest pê dikin ew hucreyên razayî dikevin liv û tevgerê planê wan çi hebe ser wan program planê xwe hemen dixwazin pêk bînin. Li beramber wê hinek ew jî henin yani xebatê têkbirinê, xebatê paqijkirinê ew hucreyên razayî di hundir herêmê de ser vêna xebatek heye û her wext şebekê wan tên girtin wek mudaheme li ser çê dibe. Cardin bi tayaran daxistin wek înzal çalakiyên wiha li ser wana çê dibin û paqijkirin xebatê paqijkirinê hê jî berdewam e. لەمان خان بۆ خۆت خەڵکی عەفرینی یاخود کۆبانی؟ عەفرین. عەفرین ئێ بۆیە حەزت لە زەیتونی عەفرینە. بەداخەوە ئەم زەیتونمان نییە لێرە بەڵام ئەوانە هەیە لە واشنتن قەت نەتانی یانی تێشتێن کوردستانێ لێرە دروست بکەی بەڵام حەزەکەی تاقی بکەرەوە بزانە چۆنە ئەو شتانەی ئێمە. زەیتونی عەفرین دو دنیای دە ناسکرینە. بە دڵنیایەوە یانی ناوبانگم بیستووە بەڵام یانی بەداخەوە زەیتون خۆم زۆر زۆرم حەز لێیە لە ئەمریکاش زەیتون هەیە بەڵام زەیتونی عەفرین ناوبانگێکی تایبەتی خۆی هەیە. خەلکێ عەفرین مîna ku çawa li zarokê xwe mêze bikin xwedî bikin her wiha dara jî pir xweş lê mêze dikin. Yanî keda ku ji bo xwedîkirina zarokekî didin ji bo darekî, ji bo gulekî, ji bo şitlekî di axê de biçînin her wiha Kedek mezin li ser didin. Ji bo wê jî Efrîn tev şînka ye. Tev darê şînka ye. Yek zeytûnê, yek hinar e, yek dirî ye, yek niza. Renga reng dar di hundir herêmê de hene. Ê mixabin yanî ev çetên ku hatin wê derê her roj him birîn û him şewitandin. Yani ewqas darê daristan hebûn di hundir Efrînê de wextekî agir berdan yanî gelek dar hêjmarek mezin jî şewitandin. باشە بۆ یانی دار دوژمنی کێیە بۆ دار دەسوتێنن داری زەیتون ئەگەر بشیانەوێ ئێستا بچی دەوڵەتێکیش داگیر بکەی داری زەیتونش بۆ تۆ چاکە ئەگەر داگیرکەریش بی بۆ دەسوتێنی بۆ دەشێوشێنی؟ Ev li cem wan zihniyetek hovane heye. Yanî wek çawa bêjê ji min re namîne ez nahêlim ji kesî dî re jî bimîne. Tiştêkî nikarin wek hêrsa xwe di normal evekî de derbixîne, serê dara de derbixîne. Zivistan e dibêjin îşte pêwîstiyê me bi ew ê heye, bi germahiyê heye de rind dişewtîne. Ew ê ku bûne ticarê şer wek yanî di derfetên şera de têdî herî zêdetir dewlemend dibin. Çi tê ber destê wan talan dikin, dizî dikin, dişewitînin, tîcaretê pê dikin. Yanî vana jê re dibêjin tucarê şer in. Ewna jî her wisa in yanî wextê ku ez dizanim wextê ku ketin Helebê tax li hev parve kirin. Ca her grûpek taxek ji xwe re girtiye. Tiştê hundirê wê taxê de xelkê malê xelkê ê ku penaber bûne derketine ji malê xwe hemî dest danîn ser û firotin. Çi fabrîqe, memele di hundir wan taxa de hebû hemî girtin firotin. Ê li Efrînê jî wisa kirin. Wexta ku ketin Efrînê jî carek din talana ku di hundir Efrînê de kirine ne normal bû. Êsta دەزانین عەفرین لە ژێر دەستی تورکیا و دۆستێن تورکیا دایە یانی چەکدارێن عەرەبی ئۆپۆزیسیۆن بەڵام تورکیا دخوازە یانی ناوچەیەکێ ئەولی ناوچەیەکە ئارام چێ بکە ژ سووریا و چەکدارێن تورک هاتینە ناو سووریا هەندێک دکاری یانی زانیاریەن دوای زانیاریەن بدەیە مە لەسەر بدەیە بینەران مە لەسەر ناوچەی ئارام تورک تا چەند چووە ناو سووریا و ئەخیر زانیاری چیە؟ یان تورک نەکەتنە ئاخا سووری de. Esas ev ne ne herêma ewleyên navê wê. Mekanîzma parastina sînor. Bale bale. Li ser 5 kîlometre li hevkirin çêbûye. Ew 5 kîlometre da hêzê me YPG dikare paş de vekişe hêzê herêmî cihê wê bigire. Vekişane hêzê. Belê. 5 kîlometre. Belê. Û sîlahê giran heya 20 kîlometre paş de dikare bikişe. Û her wiha hinek xendekên çêkirî bûn ser sînor bûn ewana hatine rûxandin. Di vê çerçevê de mekanîzma ewlehiya sînor heta niha pêk hatiye. Ê dewleta Tirkî vê razî nîne. Yanê dixwaze hîn şêwazekî din ji ber ku armancê wê her tim behsa 30 kîlometre, 40 kîlometre, 40 kîlometre dikir. Ev 30 kîlometre, 40 kîlometre dixwaze di vê derê de wek ewekî çê bike. İşte ji alemê re dibêje, ji Ewropiya re, ji xelkê dewleta re dibêje ka 27 milyar dolar bidin me ez ê ji we re avahiya li vê li vir li vê herêmê de lê bikim û xelkê kê bûne penaber li Tirkiyê wana hemiya vegerinê wê derê. Ev ya di çerçeva cînosaydeke nû de tê behskirin. Qirkirineke nû, dagirkirineke nû. Yanî xelkê ne ji ne ji Hesekê, ne ji Kobanê, ne ji Girê Spiyê wê werê di mala kê de rûnê meselen. Wê werê dest deynê ser axa kê. Yanî ev ya rê li pêşiyê şerê nû vedike. Erdogan dibe sedemê destpêkirina şerên navxweyî ên nû di hundir herêmê de vê şêwazî qirkirineke nû. Çawa li Efrînê kir? Xelkê Efrînê aniha bi mesafa 10 kîlometre dûrî malê xwe ne, dûrî gundê xwe ne. Nikarin vegerin malên xwe ji ber rewşê ewlehiyê gelek xerab e. Xelkên di hundir Efrînê de mane meselen ser wana zextek pir mezin heye. Kuştinin, revandinin, destavêtinin vana yanî pir bi şêwazekî taybet li ser wana van siyaseta didin meşandin ji bo ku ji bo ku xelkê herêmê temamî ji hundir herêmê derbixînin û ji xwe ereb xistine şûnê de. Ew malê ku çend kes çend malên kurd mane wana jî zor bikin derxînin. Ji xwe beyraqa Tirkiyeyê, ala Tirkî, zimanê Tirkî, navên Tirkî li herêmê kirin. Yanî temamî guhertineke demografîk di hundir herêmê de pêk tîne. Bakurê Kurdistanê çon navên Kurdî dikene Tirkî li Diyarbekir li şarekên dî heman şit êste dikin. Belê li Efrînê wisa kirine, niha dixwazin li Rojhilatê Feratê jî wisa bikin. Yanî va herêmên ewlene ê ku ji destê DAIŞ hatine rizgarkirin xelkêkî 5 milyon însan li vê derê jiyan dikin. Wana jî dixwaze berê wan bide penaberiyê. Ew sê milyonên ku her tim dibêje kî sê milyon in ne ne sisê ne em vê jî nizanin ema ew dibêje sê milyon xelk li cem min in. Pê pê Ewropiya ditirsînin, pera ji wan dixwaze û vê şêwazê dixwaze wana derbasî herêmê bike û qirkirineke nû. Di vê herêmê de pêk bîne. Ev herêma ewle a ku Tirkiye behs dike di vê çerçevê de ji bo wê jî bi vê ew ê nerazî ye. Yanî 5 kîlometre madem tu dibêjî tirsê min hemî ji YPG'ê ye va me 5 kîlometre me YPG'ê dûr xist. Wê demê tirsa te çi ye? Û çekî ji 20 kîlometre dûr xiste çekî. Belê, belê. Û va tu dibêjî ez ê nizanim heya 30 kîlometre werim. Wê demê YPG çiqas ji te dûr dikeve tu te dayê pey YPG'ê. Yanî wê demê tu dixwazî YPG'ê yanî şerre derbixînî. Îlham Xan, em qisanet bo berpirsanî Amerîka kird lêre li Washington digel berpirsên wezaretê derwê Amerîka û Senat, Kongres yê Amerîka ew qisanet pê gotun. Her kes vêna dizane. Yanî kesekî îdî niyeta dewleta Tirkiyê nizane çi dixwaze bawer nakim hebe. Yanî her kesê ku me bara axiviye jî dizanin yanî îdî dewleta Tirkiyê ji ewa xwe derketiye, ji hedefa xwe, ji armancê xwe û ev qasa dengê xwe bilind dikin. Mesela va herêma ewle ji bo çi ye, 30 kîlometre çûyîna hundir çi ye? Yanî vana hemî îdî wek ew zelal in. Bibûre, îdarey Trump çi dele? Yanî ke legelên qise dikin, Wezaretî Derveyê Amerîka James Jeffrey çi bi êwe dibêje? James Jeffrey got, Çarek berî çend mangek got ke pê pê no kîlometr ta 5 kîlometr ta 14 kîlometr. Ew beynekî gelek zor e 5 bo 14. Wotî li ser ewendê em razî debîn. Belam çî bi êwe delên katêk êwe qiseyan legel dekin? Yani êwan jî tiştekî wisa cuda dibêjin nîne. Ji xwe nêzîkbûn wiha ye, tiştekî em li ser razî nîn bin, ew zêde nikarin ferz bikin li ser me. Van mesela tevahî bi îtîfaq û lihevkirinan çêdibe. Û ev ewlehiya sînor yan mekanîzma ewlehiya sînor çima me qebûl kir? Ji bo ku em ji her kesî re bêjin ku em naxwazin bi Tirkiyê re bikevin şerekî de. Ê ku bela xwe li me dide dewleta Tirkiyê ye, ê ku ewlehiya me dixe xeteriyê dewleta Tirkiyê ye. Ji bo wê eger bi rastî cidî nise wê demê hadê bila diyalogekî siyasî dest pê bibe. Amade in diyalog bikin legel Tirkiye? Em dibêjin vêna. Legel Tirkiye? Em em vêna dibêjin. Belê em vêna dibêjin. Yanî hemû pirsgirêkê xwe bi riya diyalogê em çareser bikin. Ji bo çi em ê serî li çeka bidin? Tirkiye ku her tim dibêje Kurd terorîst in, Kur çekdar in, Kurd nizanim çi va em dibêjin wiha bi diyalogê em ê çareser bikin. Em medenî ne û em dizanin hîwarê bikin. Bila dewleta Tirkiyê jî fermo vê rastiyê qebûl bike ka ê şer dixwaze kî ye. Em in yan dewleta Tirkiyeyê? Ê ku ewlehiya hevdu tehdîd dike em in, em Tirkiye tehdîd dikin yan Tirkiye me tehdîd dike? Fermo bila viya îsbat bike. Erdogan پێش ئەوەی بێت بۆ نەتەوەیەن یەکگرتی، نەتەوە یەکگرتووەکان لە نیویۆرک کۆبوونەوەی گشتی، هەڕەشەی دەکرد کە ڕۆژاڤای کوردستان داگیر دەکات لە کۆتایی ماها ئەیلولێ، یانی ئەوڕۆ کۆتایی ماهی ئەیلول نزیک دەبین بە خۆمان، بەڵام کە هاتە واشن هاتە نیویۆرک لەوێ هەڤدیتنی ڕووبەڕوو لەگەڵ ترەمپ چێ نەبوو و ڕۆشتەوە، وا دیارە هەندەک میدیا باس لەوە دەکەن کە ئەردۆغان نائومێد بوو لەو سەردانە، بەڵام ئێستا باسی ئەوە ناکات کە سووریا یاخود ڕۆژاڤای کوردستان داگیر بکات. پێتان وایە ترەمپ بە ئامادەنەبوونی بە دانیشتن لەگەڵ ئەو پێی گوتووە سووریا نابێ قسە بکەین تەمام؟ یعنی وەک دبێن مەقسەدی ویل cem wî ye gava ku hevdîtin nekiriye bi qasî ku yani em jî agahiyê me jî çêbûne yek dosye li gel Erdogan hebû ku Serok Trump re baxê ew jî mijara Sûriyê bû û viya jî nikarîbû baxê. Ev tê wata ku yani Tirkiye heta niha tiştê ku xwast Amerîka fehm kir. Lê ji vê şûn de zêdetir xwastin dibê Tirkiye barê wê radike. Wisa tê fêmkirin. Ji bo wê yani ev tehdîdê ku her tim dike bi rastî xeter in, tehlîke in. Û bi qasî ku her got îşte tehdîd in li ser min va îro me ji wan re got fermo ay ême em dibêjin diyalog. Ji bo ku tenê em nebin tehdîd va me ev jî pêk anîn, ev mekanîzma herêma ewle me ew jî pêk anîn. Hê çi dixwaze? Kurd hemî qirkirin tê çi mane yanî? Ev tê mana ku mesele ne tenê yanî Kurd bi çek in yan ne bi çek in. Li vê derê êdî xelkê Bakur Rojhilatê Sûriyê hemî bi çek in, ne tenê Kurd in. 70% Ereb in di nav vê hêzê de, 30% Kurd in. Yanî hêjmarekî ewqasa ferq tê de heye û viya her tim wek Kurd in tehdîd li ser Tirkiye çêdikin êdî ev ya wek hucetekî watayê wê nîne yanî. Dinya jî êdî ji vê bawer bike demekî ev dinya jî wek dibên armanca xwe hedefa xwe şaş kirine yanî. Ji bo vê rewşekî wisa ew e yanî êdî Erdogan ya wê çareseriyê qebûl bike yan jî di israra neçareserkirinê de wê têk biçe. Ji her du yek. Û ya rast Tirkiye çareseriyê qebûl bike. Bi Kurda re giştî bi Kurda re êdî çareseriyê deyne. Tirkiye bi Kurda re çareserî danî çil Sûrî dibe, çil Bakurê Kurdistanê dibe, çil deverê din dibin. Tê mana ku Tirkiye wê xurt bibe, hêz bibe, demokratîk bibe, rûyek wê hedarî wê hebe, wê di nav Yekîtiya Ewropa de were qebûlkirin. Îlham Xan, hîç nexward xwarineke. Fermû efwan. Wela yek pirsyarî tirim li mêşk rabû, yek pirsyar ew jî li ser باسی تورکیات کرد کە ئەگەر بێت و کێشەی کورد چارەسەر بکات ئەوە یانی گەورەترین گرفتی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست یەکێک لە مشکیلە گەورەکانی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست دێتە چارەسەرکردن. ئێستا لە نێو تورکیا حزبی بەدیل دروست دەبێت بۆ ئەردۆغان. دەبینی ئەحمەد داڤتۆغڵۆ حزبی دژی ئەردۆغان قسە دەکات و عەبدوڵا گوێل ئەوانە هەموویان کۆنسەرڤاتیڤن موحافزکارن و لە هەمان کاتە جەهەپەش بە قوت بووە شارەوانی ئیستەنبوڵیان برد تا چەند پێت وایە ئەم فرەییە ئەم جیاوازی دروستبوونی حزبی نوێ بە قوتبوونی جەهەپە بە خزمەتی دۆزی کوردە بەس بە کورتی. یانی ev ya eger rê li pêşê demokrasiyê ve bike baş e. Van partiyê ku nû tên avakirin heger xetek cudatir siyasetên ku heya bi niha hatine meşandin eger bigire wê wê ne tenê berjewendiyê gelê Kurd wê berjewendiyê gelê Tirkiye tevî tê de hebe. Yani ji ber ku aniha ê ku tên girtin ne tenê Kurd in. Ew qasa Tirk jî tên girtin, têne zîndankirin, yekî xwe qelem tiştekî dinivîsîne, yekî gotinek dike, yek twîtekî davêje, hemî tên avêtin zîndana yan jî mecbûr dibin birevin yanî êdî ji ji Tirkiyê derkevin. Ji bo wê jî yanî ev guhertinên ku di hundir Tirkiyê de çêbibin dibê Programê wan, nêrînê wan, rengê çareserkirinê, meyzandina wan ji çareseriyê re dibe cudatirî ê heta niha hatiye meşandin. Wê demê wê bibe, wê wê pêşerojeke spî li pêşiya Tirkiyê ve bibe. Ne wiha be, yanî yek wê yekî temam bike û wê ferqa wan pir tune be. زۆر سوپاس ئیلهام ئەحمەد، زۆر سوپاس بۆ ئەوەی قسەت بۆ کردین و بەخێرهاتی دووبارە بۆ واشنتن. بینەران و بیسەرانی بەڕێز و خۆشەویستی تۆڕی میدیای ڕووداو. تا بەرنامەیەکی دیکەی تێشت هەر شاد و بەختەوەر بمێنن.